Belê em bejin hemla tewqî'a hate destpêkirin Şingalê. Hemla tewqî'a ji ber heke PKK ji lîsta terorê derkeve. Weke ser xwe em erk dibînin taybet yanî weke rêxistin weke weka milet jî nefsil weqt ser milê xwe erkekî dibihnin heke her tiştekî heke aliyê me de em pê karibin em pê re em wî tiştî em bikin bi taybet jî ji PKK re Partiya Karkerê Kurdistan re êd heke di roja reş de êd heke bi me ve hatîn û êd heke xwest yanî em ji qetil'amekê xelas kirîn. Niha jî ser me erk em dibihnin em wan tewqî'a em kom jî bikin belkî heke em vî karî em bikin jî qismekî em dibihnin karê tiştekî heke herî herî kêm e em vî tiştî heke em bikin jî ê heke ji qetil'amekê xelas bûyîn bi saya fikrekî bi saya PKK ê heke meselin têne navkirin bi lîsta yanî ê heke têne naskirin dibêjin ino teror in. Ê heke ev navên wan kirî jî bi xwe jî dijmin bû. Ê heke ev navên wan kirî bi xwe teror bû yan ev nav ez bêjim li PKK nedikir PKK Partiya Însaniyetê, Partiya Karkerê Kurdistanê her cihekî mezlûm bin milet bi wî cî ve diçin û îradê bi wî miletî re pêş têxînin heta nikî ez bêjim ew milet rastî zehmetiya û rastî bindestiya neyê. Îro em jî weke Şingalê ew erk me dît me girtiye ser milê xwe karibin heke tiştekî heke çendî besît jî bê bi hemla tewqî'a em nêv milet de bi taybet ew hemla me daye destpêkirin heke tewqî bêne komkirin û PKK ji lîsta terorê derkeve. Çendî ev vê gotinê em dibînin em dibêjin jî gelekî jî îş jî yanî mixabinî jî di waqeekî wa sinekê de heke tête jiyankirin ê heke ev navên wan kirî bi xwe jî teror e û ê heke însaniyetê bike ê heke mafê mirova biparêze ji wan re dibêjin teror û di bin yanî ev tişt ez dibêjim gelekî jî weka milet jî me girta ser milê xwe erk karibin heno em vî tiştî em bidine meşandin û piştgirî em bidine nîşandan. Belê em bêjin ser navê Rêveberiya Xweser a Şingalê û ser navê Desta Rêveber em bang dikin ji miletê xwe bi vê hemla tewqî'ê ve rabin û karibin heke biweqînin çend ji wan hat heke tewqî'a bêhtirî heke mesel kom bikin. Ji ber heger niha tiştê heke em dikin em dênê xwe dixwazin heke biweqînin. Em çi jî bikin jî hê jî kêm e. Ji ber roja îro de em bêjin em neheqiyê re em qebûl nakin. Çayeke îmza xwe jî tavîjê jî ew jî tê wê manê ino çawa mesela neheqiyê qebûl nake û karibin piştgiriya xwe bi vî şekilî ji Partiya Karkerê Kurdistan re bidine xweyakirin. Belê yanî daxwaza me ya sereke ew e ji milet heke karibin xwe xweyî derkevin. Xweyî derketina Partiya Karkerê Kurdistan xweyî derketina li nefsa xwe ye, xweyî derketina civaka xwe ye jî. Ji ber niha Partiya Karkerê Kurdistan jî parastina çi dike? Ew parastina mileta dike. Parastina miletê li bin dest dike. Niha jî ser her miletekî jî weka bibe heke bibînin ferz ji xwe re jî karibin heke çi alî jî îhtiyacî çêbibe pê ve rabibin û em careka dîtir em dibêjin em niha li meha Şubatê de ne meha heke serokatî tê de hatî dilgirtin jî bi saya vê rojê jî bi saya vê mehê jî karibin hîn jî bêhtir li serokatî xweyî derkevin, fikrê serokatî xweyî derkevin, şagirtê serokatî xweyî derkevin. Xweyî derketina li wan jî xweyî derketina civakê ye, xweyî derketina li maf û nirxê civakê ye.